gelek ez piştavana kiriya divî zalamî nakin. Ew pê nasînê diket bombeyek li nîveka bajarê Oslo Paqî û 8 kes li gir avakanîzî kuştin. Di hindek nivîsînan da ku dibêjin wî nivîsîne, Andres Behring Breivik ku bazarkirin dayanasîn dixwazit behsê 1500 baperet nivîsînê xwe biket ku dijî Marksiyê têkelbûna kulturan û cîhanîbûnê ye û hişdariyê det ku cengekî dîmokrafiya İslamî bibit. Ew ji Mesîhiyên li Ewropa dixwazit da beravandî li hêz rûbîret wî bikin. Şarazayek li Ewropa li zanîngeha Melekê ya London Andrê Mamun şarazayê tundreya Razgir dibêjit ne ew tenê tundreya li Ewropa. These ideas of having a pure community. Ev hizre li nav tundreyê balê rast belava bûye li Ewropayê ku civateka pak û Ewropayeka spî hebît. Belê nûke mişext û İslam armancê tipsanahiyên wan e. Ew digel hindê ne ku Ewropa ya bê mişext bêt. Therefore, let's say immigrant-free Europe. This is quite evident. Ev hizre ji aliyê siyasî ve balava dibit. Li Norwîceyê Partiya Pêşveçûnê ya Razgir mezintirîn partiya duwê di parlemanî da. Li sala borî Demokratê Swêdî pişikdariya parlemanî kir li jê durîşmê Swêd bo Swêdiya pêlin. û li Fînlanda, Fînlandiyê Razgir yê niştîmanî ji her 5 dengan dengek wergirt. Belê ev ne tenê li welatê di Bakura Ewropa heye. Rêberê mezintirîn Partiya Siyê li Hollanda Geert Wilders dibêjit wî ker bi Musilmanan ve nabin, belê wî ker bi Îslamê ve dibin. Kêbêswaz ji govara New Internationalist dibêjit ev helwê sed 10 salê borî da zêde bûye. You've seen parties in Italy. Partî hene li İtalya, Danimark û Hollanda ku li derveyê partiyê parêziyarên wan welatan e û bandora xwe hene li ser pirsa mişexta û zimanê ku siyasetvanên serekî bikartînin. On the language used by mainstream politicians. Norwîc yap taziye û li seranserê Ewropa razgirê tundreyê pişikdariya Torabonê dikin dijî Breivik. Ku renge hevbîr bin digel dîtnêtûyê siyasî, belê digel van tektîka nîne û pêşwaz dibêjit ya giring e ku van her du aliya jîk cida bikin. What's interesting to note is that Tiştekî balkêş e ku ev nêrîne êdî nêrînên vederkirî nîne. Lê ev hizrûbûçûna hatîne nav hizra giştî ku tir jê Îslamê bi bikarên tundûtîjî vegirê den ku ev ji bi baweriya min tiştekî xelet e. views to violent acts, I think is wrong. Renge tundreya siyasî li destpêkeya xeter bid belê dibêjit şert nîne bibte tundûtîjî. Ev rapor teşbişka Kurdiya dengê Amerîka hata belav kirin.